التي بروفيسور بلال سامفورش أنقرة ميواني منا بخيراتي كي بلال كيك بلال لتركيا قبل مروف دشوبينا دبينا قول لتركيا دنجا جلك بلند دردك هذا كو إسرائيل دكاري الرشي تركيا شي بكا شما أفكر لتركيا درست ميدس بيك ده ببيد ببرس Vega gereke em zanibin yani vakti fikrek te gotin ev fikir tişteki rast e ya da tişteki marif xwara çetke. Vakti dejin İsrail li Türkiye bide hiç İsrail çima Türkiye bide. Çi temelavitine çima va gotina tinne zaman xwazin drava Türkiye'de tırs çebikin Gele Türkiye ji İsrail acisin falan li ser vê acizbûnê tirsekî çêdikin ji bûna gelê Türk alîkarî bide desthilatdariya Türkiye ev yani tu temela vî tune û gerek tiştekî dî jî em zanibin Türkiye endamê NATOyê çima İsrail neyartiya Türkiye bike yani ev divir de te akıl te hakikata vî gotinî tune ev tenê propagandayê. كيكي بلال نها قاوا قمروف الديروكي تماشا ديكي دي ديروكي ده تجاران تركيا وإسرائيل شري هفودون نكرنا حتى تركيا يك جوالاتين دسبيكي كو إسرائيل وكي دولة جي قبول كر بروفا جي لقل إيراني بدهان آلوزيين وقت قدي عثمانيا تشيبونا پشتی ویژی نهاد دما کمارا ترکیه ده گلک جارا آلوزید ناو بینا ایرانی و ترکیه ده چی بونه yani بنگه که یا کو مروف بیجه والله İsrail نها مطرسیه لسر ترکیه درست که bir İstanbul. Na gerek yok em şakı diroki brenin. بله. Rojlata navinde Türkiye o İran zamanı Osmaniye'de Osmani Safevi tev mücadele ka hegemonik kirin rojlata navinde. İroji Türkiye ne İsrail şuare hember dibine, hasım dibine. Hasım Türkiye İran'e. Jwe avay Türkiye gelek bir şekil stratejik, jeostratejik emrenin Türkiye dixwaze qaweta İran'e qaz bike. Bila qaweta İran'e were şikandir. Jwe avay yani İro, Amerika, İsrail li İran'e didin qaweta wî dişkinin bi awayê ki Türkiye dibe hêzeka hegemonik fırsateka wisa Türkiye re derde. Yani Türkiye û İsrail dixwazin ev her du bibne hêzeka hegemonik. Ji vê awayî yani em dikarin bêjin xesmê Türkiye ne İsrail'e, İran'e û Türkiye jî ji vê şerî di mecbûrê xwe de gelek memnûn e. برای استانبول نها سبال استانبول جوینا رقصنا آلیکاریا اسلامی هیا یک جی میوانا جی عباس عراقچیه الگورا باوریات جوینا کی وسادا عراقچی دکاری پوزیسیونا ایرانی باوایی کی yani zelaltir, berferehtir peşkeş beke nizikahiyek de sekna İran'ı u Türkiye'de peyda bebe? Na, divê civînê de tiştek dernayê. Vêga dewêlê İslamî tev divir de sibê bêjin em İsrail rexne dikin gerek ev êrîşî were seknandin filan ama di heqîqetê de dewêlê Ereb, Suudî Erebistan, Qatar, Yekîtiya Emireta Ereba, Misrê ev tev dixwazin İsrail bila qaweta İranê bişkêne. Ji wê awayî yani ew jî birêka stratejîk dirênin. Ji wê awayî yani areqaşî sibê di civînê de hinek gotina bêje ji xwe destê wî de tiştek tune yani gotinê wî jî hewqa pere nakin baweriya min ew e. برای استانبول نها ایریشا اسرائیل الهمبری ایرانشی بنمایه کی وی روشا yani
چێکردنا چەکەی ئاتۆمیە ئیسرائیل دەبێژێ ئیران بە هەلوێستێن خۆ بە کریارێن خۆ بەڵانسێ لە ناوچەیە تێک دەدە بەڵانسێ لە ناوچەیە خەرا دەکەن الگۆرا باوەریاتە یعنی ئەف شەر و تەسیرا وی شەری بەڵانسەکێ لە حرەمێ دروستکەیەکەکێ بیلال Vega kek Cemal gereke em ve mesele fahm dikir. بەل Yani eri mesela çeke nükleera tê rojevê ama ev ne tenê ew e. Amerika û İsrail sê tişta dixwazin. Tiştê yekemîn dêjin gereke İran alaqa xwe alîkariya xwe ji Hizbullah, ji Ensarullah, ji Hamasê û ev hinek grûpê wanî li هەشتا Efxanistan شعبی بەلێ heşta şabî vaneke tevî qut bike. Ya didwa dêjin gereke ev mûşengê balîstîk ew tev were seknandin û îmha bibe ya sisya jî programa xwe yî nükleerî bi her awayî gereke biseknîne û îmha bike. Heta ev her sê tiş çê nebin, daxwazî çê nebin, ev şer dewam bike. Em warin ser mesela balansê vega İran vakti va mûşenga çê bike Suudi Arabistan jî çekê nükleeriyê bistîne. Türkiye jî dixwaze çekê nükleerî ji xwe re çêke. Yani dewel rojhelata navîn de tev bikevne reqabetekî divê awayî de. Ji wê awayî yani wakti destê dewêlekî de çekê nükleer hebin ev tiştekî sa gelek mezin e. Veka ev çek destê Kuzey Kore'de hene kesek nikare ji Kuzey Kore re tiştekî bêje. Yani wata em xeyal bikin ev çekê nükleerî destê İranê de hebûna Amerika û İsrail nikarbûn lê bidana. Yani ji wê awayî naxwazin vê rêyê jewkê re vekin ji İranê re vekin. Yani ev tenê ne mesela balansê ye ev mesela İran خصم جبونا إسرائيل وهوكي بشقة جيوستراتيجي جوي هواي تخوازن في خصمه بطال بك رێزدار پرۆفسۆر بیلال سامبور هەر وەها ئیران ji alî xwe ve dibêje em tu şer tu mercan jî qebûl nakin li ser maseya danûstandinan jî em narûnin heta got ev şer berdewam dike tu şer tu mercî em qebûl nakin gelo yani rastiya li ser erdê bi vî awayî ye نا بگا دست وقتی تو بیچه نایم سر معسه یا دا وقتی سویر سر معسه شرطی من هبن گرک هنه قط دسته تده بن هز دسته تده بن yani ev İran propaganda dike deje ez heja şer heja min çeke xwe heja min istimal nekiriye ez naime sermase şertê min hene filan yani aslında İran dixwaze İsrail û dewêlê Avrupa falan gazî wîkin bêjin were ser masê ama vega hinek dewêlê Avrupa û wezîrê dervê hewkê İranê civînekî çêkin Rubio jî got derê dîplomasiyê ji em dikarin ji wa re vekin ama divê manê de wextê Amerîka û İsrail derê dîplomasiyê veke mana wî çi eğer İran va her sê şertê min got qebûl bike hingê Amerika û İsrail gazî wî yani ev ne baxliyê İranê ê were ser masê ya da ne ti imkana İranê wîsatine tev veka qewet hêz qet tev destê Amerika û İsrail de. Birêz Sambur mijare gelek giring te anî ziman mesela karta fişarî, karta tesîrê. Niha welatên got piştgiriya İsraîlê dikin bawayekî gelekî eşkere dibêjin em piştgiriya İsraîlê dikin. Fransa bê, Almanya bê, eştere bêjin Brîtanya bê, Yekîtiya Ewropa bê, Amerîka bê vekirî dibêjin em piştgiriya İsraîlê dikin. Lê di rewşa İranê de yani zeraliyekî wîsanîne heta Rusya û Çîn jî bawayekî vekirî nabêjin em piştgiriya
İranê dikin. Kerem ke nirxandina te vekirin birêsan. بلغا وقت ام بيجن مثلا ام پشکریا اسرائیل اتکن وقت فرانسا و انگلتره و آلمان و تشته دیجن وقت امریکا و تشته دیجن معناوی چیه؟ دیجن yani em te erişi li ser İsrail bibe em ê bi eskerê xwe bi çekê xwe em nailin ev êrişî em ê bisekinin. Yani em ê di pratikê de li sihayê de em ê li hemberê Îranê bisekinin. Yani ne bi tenê bi gotinê dêjin bi rêya dîplomasî em alîkariya İsraîlî dikin. Dêjin bi rêya alîkariya eskerî, leşkerî bi her awayê em ê alî bikin. Ev tiştekî gelek mühim e. Vêga Çîn û hewkê Çîn û Rusya. Pakistan û şere bêjim Rusya dêjin bila ev şer bisekne. Nabêjin em alîkarî dikin. Dêjin yani goriya hukûqê navnetewîhî ev êrîşkirin ne münasîbe bila ev bisekne. Ama bi şerê leşkerî, bi şerê bi rêya leşkerî, bi rêya çeka tiştekî nakin. Ji wê wa em dikarin bêjin İran bi serê xwe sekiniye. Yani kesek alîkariya İranê nake. û xelkê dinyayê jî li rejima İranê ne birêka sempatî dirênin. Em dikarin bêjin birêka îctimaî, birêka psikolojîk û birêka siyasî İran îro di dinyayê de bi tenê maye, îzole maye. Spasiya te dikim birêz Bilal Sembur, profesör ji Enqere gelmem.